Navê min ê rastî Îman e. Ê nav tekoşînê dê Şervîn e. Dîroka dayikbûnê de jî 81 e. Xwe ez dirbêstiyê tevlî bûme û 98 tevlî bûme. Sebebê tevlîbûnê jî di ser esasê naskirinê me ji hereketê re hebû. Yanî ew dîtin, bihîstin, guhdarkirin, serokatî û li hereketê çûn û hatinê de bandorekî li ser me jî kir. Ser wî esasî jî em geştin biryarekê ku em jî para xwe di nav vê tekoşînê ew bikin û heta roja îro de jî em bi biryarê mezin dixwazin layiqê him serokatî û şehîda bibin. Navê min e Tevgerî Canda Cûdî ye. Navê min e Mal Sara Ebdî ye. Navê dayika min Şemse ye. Navê bavê min Mihemed e. Cihê dîrokê dayikbûnê li Girê Spî 1997 e. Cihê dîrokê tevlîbûnê 2020 heştê heştan Kobanî. Armancê ku armancê min ku tevlî bûme ji bo azadî jinê ji bo welatê xwe. Amara dengê te tê çêlanê herranê sêyalên te çeper û geliyanê sêyalên te çeper û geliyanê Amara cîranê termen û Tirkan e Amara cîranê termen û Tirkan e Tîrên te rezbendê bayvan e Tîrên te rezbendê bayvan e Amara rewşa te ne tu rewşa Amara Bê mecal û.